Di mijareke din de ji bo pêkvejiyana aştiyane û hêsankirina karên olî di nava gel de, Kombenda Alil Beyt ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê meclisek olî li kantona Dêra Zorê ava kir. Di merasîma avakirinê de nûnerên Kongra Îslama Demokratîk, Meclisa Cîbicîkar a Kantona Dêra Zorê, Rêveberiya Hêzên Ewlekariya Hundirîn û serokên eşîreyên herêmê beşdar bûn. Di vekirinê de Hevserokê Meclisa Cîbicîkar a Kantona Dêra Zorê Mihemed Dexîl axaftin kir û tekez kir ku ola Îslamê ola lêborîn û biratiyê ye û divê dûrî îdeolojiya tundrawî ya ku ji aliyê hin rêxistinên terorîst ve hatiye xirabkirin ve. Di dawiyê de mêvanan pîrozbahiyên avakirina meclisê li hev kirin. يشرفنا ويعزز عندنا. Gaveke pîroz û bi ye ku îro nivîsgeha Kombenda Ahl Beyt û Meclisa Olî li kantona Dêrezorê ava dikin û em dibêjin şikur ji Xwedê re ku em di vê gavê de bi ser ketin. Ev bûn du meh in em amadekariyên avakirinê dikin lê ji ber rewşa dawî me hinekî bi paş xist. Ev meclis dê ji bo hêsankirina karên olî bi erkekî mezin rabe û dê bibe bingeha belavkirina ola Îslamê ya rast. Em spasiya rûspiyên herêmê, mamosteyên olî û her kesê ku di avakirinê de beşdar bûye dikin. وكانوا من جميع مناطق شمال وشرق سوريا.